Dem baş temaşevanên me ezîz, hûn ku derê me temaşe dikin. Em ji we silav dikin ji Rojavayê Kurdistanê li navçeya Tirbaspiyê. Îro em ê gundekî bi hev re nas bikin. Ev gund dikeve navbera Qamişlo û Tirbaspiyê. Ji em bêjin meha sisiya hatî. Her kes jin, taybet jin, her kes cilê xwe hazir dikin. Ji ber ku hin cejna jinê, hin jî Newroz e, ji xwe bihar e, gelekî xweş e. Ji ber e digotin ma bavê te peya kuştin lê siwar kuştin. Em ê hîro bi hev re gundekî nas bikin, navê wê Girê Siwêr e. Gelo ev nav ji ku hatiye? Ya jî kê gund ava kiriye? Em ê bi hev re nas bikin. Ji xwe gund gelekî xweş xuyan tê. Hin gir tê de heye, hin gund em bêjin çandinî baş derketî. Ji xwe niha bihar e. Gazîk li vir heye ew jî a gund e. Yanî gund bi rastî jî gelekî xweş e. Temaşevanên me bi me re bin. Em bi hev re gundê Girê Siwêr nas bikin. Kerem kin. Merhaba ji we re. Ser çava. Hûn çawa in baş in? Baş in, sax bî. Sax bê. Em ber biharê jî diçû, dinya her diçû xweş dibê. Mûsim jî maşallah îsal baş e. Baran jî baş barî. İnşallah Teala. Sax bê. Em mîvanê we ne. Em dixwazin. Ser çavê me hatin ya ahla û sehla. Birê Mihemed. Mihemed Selîm. Ser çava. Sax bê. Girê Siwêr navê wê ji ku hatiye? Xwedê mamosta ewel şîn bi xêr hatina we dikin. Sax bê. Ser çavê me hatin ahla û sehla. Sax bê. Ke navê Girê Siwêr Birê gir bû. Be. Ev girên hal li kêleka me. Ev heval pişt me. Erê. Weka camê re dibînin ev girê pişt me gir bû. Talanî hebû. Dizî hebû. Wêrandin hebû. Siwara dihat xwe li vî girî girt ji bo nobetê bikişîn. Nobetê bikişîn, hîmayeta gundê dora xwe bikin. Yanî yekî meselen derveyî mintiqê divere çûba û hatibe çav siwara dikir serê gir digot girê siwara ya. Girê Swara, Girê Swara, Girê Swara û ro bi ro navê Xeyet bû Girê Swêr. Yanî navê xwe ji wir hat. Navê wî ji Girê Swara bû, bû Girê Swêr. Ev ji kevin de ye, bi sedê sala ye. Bi sedê sala ye. He. Em bêjin kesê tê kes destpêk hat gund. Kî bû? Navê xwe çi bû? Mezinê we? Mezinê me? Mezinê me digotine Evdê bi Hemedê Hesen. Evdê Hedo. Ji çiqas sal de em bêjin hatî gund? Xwedê bi dibit tarîxey bi dibit ez nizanim bes eyn ne 1920 a 1915 a beriya wê ye jî. Bes bi dibit weka xitiyarê me digotine me cano lo behs dikirin civata li oda tedî berê ode li vir hebû odê axa hebû ya amê me ya Ebid hebû rehma Xwedê li wan hemû hebê teban amê me yê Xilab hebû odayî ya hemû hebû wek wa digote me weka wa me ji tedî em zar û em civatê wa dirûniştin weka wa behs dikir Ji kevin de ya. Yani gund kevin e? Kevin e. Ji ku der hat vir? Dibêjin ew nenham ji te got ew û kesekî dî pê re bûn. Kî bi pê re bûn? Digotinê Hecî Yasîn. Yani birê hebûn lê? Na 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 yekî xerîb bû ne ne ji aîlê bû ne ji eşîrê ya. Ew tev de ji Kasan hatin. Ji gundê Kasan. Ana her du malbet em ê li vir ne ew tenê? Ew tenê ma. Ê din bar kir çû? Bar bar nekir ew tenê wehîd hatibû kes pê nebû kufletî kes pê nebû û li vê dê wefat kir wek wek em dibînin belkî were xuya kirin hava tirbayiye aha tirbayiye li vê dê hate veşartin tena xwe bû. Tena xwe bû. A. Kurd bû? Kurd bû. Em bijîn dema gund ava bû ji xwe gund niha mezin bû niha bû çend mal? Xwedê ne berê meztir bû. Berê meztir bû. Berê 300 mal bû. Ev gund 300 mal bû. Gurê girê Swêr 300 mal bû. Ew ku da çûn? Ê zewicî çû Qamişlo, ê zewicî çû Beled, ê zewicî meselen tu bi xwe zanî wed'ê dinyayê meîşetayê ne yanî pêşketin dinyayê re çêbû kes nema li vir. Kesî xwe li gunda nema girt, xwe li Beled girtin netîca enû meîşet. Namê dema, dema însan ji gundê xwe diçe bajara li ilem malek wî dîsa li gund çê dibe. Dîsa serê malbatê teban mamosta ev gund êk niha me ji te re got Evdê Hesenê bi Hemed gotinê Evdê Hedo malbateka. Belê. Gund niha kamil 23 mal niha hazirin hemû malbat in. Muqabilê va 23 mala carekê û du car û sê cara li Qamişlo jî hene. Û dor 200 300 aîlê me li ha Ewropa heye. Maşallah. Yani niha gî vegere gund, gund belkî hebe hezar mal. İnşallah. Em dixwazin vegerin ji ber xatirê nû em jî bageş bibin. Ne, helo gund xweş bibe, helo xweştir bike gundê xwe. Silavê me jî Qamişlo re jî hene û jî Ewropa re jî hene. Erê wallah. Yani helo çiqas însan dema li hevdu diceve weqsa xweş dibe. Gelkî xweş e. Ne? Gelkî xweş e. Niha gund çend mal mane? 23 mal mane. 23 mal mane. Berê oda mîvanê jî ji xwe hebû. Oda mêvana hebû ya rehmetî amê me Ebid bû. Ew ya esas ya Tê bîra we. A zarok bûm ez çûma wê de êvara bi rehmetiyê bavê min war em diçûn teyî berê kehrebe nebû. Rehma Xwedê li wan bê. A kehrebe nebû. Civata zilamê zilamê gund li wê de digera bi Xwedê bi hin gulîsk dilîstin, bi Xwedê bi qeremaça dilîstin, bi Xwedê qehwa wî tehl nedisekinî. Dengbêj jî hebûn. Dengbêj hebûn. Kî bû? Tu tê bîra te navê wan çi bû? Nebûn. Ji dervê Ji derve dihatin. Navê wan çi bû? Xwedê digotin yekî par emrê Xwedê kir, rehma Xwedê li bê Fexredîn. Rehma Xwedê lê be. Hikmetke xirêçka hebû digot lê de dihat. Xwedê mamosta tê bîra heta wek niha digot newa kulek. Kulek. Niha dibêje şibaka digot newa kulek. Walhî deriyê wan nagê tepî bû emî vekin mêzê ya kozê pakê de ev titna Iraqî dihat. Titna Iraqî. Walhî em weke va xortên hav xortên hav 11 12 salî Xwedê bi diziya bi diketin hundir û demî Çixara derxin. Zarok bûn. Bes qehwayî nakê digera odayê her şev. Yani got mêvanekî rehmetiyê bavê min hat wana qîmayî nedihat. Ne nûj ber tiştekî digot mêvanê gund e mêvanê min e. Belê. Mêvan jî dibin xwediyê malê jî dibin. Yani ew mîvan hemî biçene wê odê. Diçûne wê odê. Mîvanê kija malê ba diçû wê odê. Diçû wê odê. Û zilamê gund mulzem bûn her ne civatayî wê şevê. Çi xweş bû. Gelekî. Dema însan dema civak li hev dibe. Gelekî. Ana me her kes mala xwe ye. Her kes mala xwe ye. Her kes mala xwe ye. Îro cîranê me belkî belkî heyv heyv em hevdû em mesela em nebînin. Ji ber zirûfê dinyayê xeyirtin, zirûfê meîşetê xeyirt. Ew kêf û çika berê nema. Na em bêjin behsa cejna bikin. Dema em bêjin cejnek bata. Wê rojê çawa em bêjin milet li hevdi dikir? Çawa mesela dad ba hevdi? Mamosta cejnê berê ne rojek bû. Heft roj bû. Digo îro roja cila ye. Îro roja şekira ye. Îro roja sewka ye. Heta digiha êvara eydê. Belê. Êvara eydê me cilê xwe halo xweşik pêçan, me dikirine kîsa de, me xiste bi serê xwe de, em dirazan ji kêfa. Belkî saet çarê pêncê sibe min ji xwe radibû digo em li xwe ger. Em berî mala dirabûn. Me çû cûl da em diçûn saet çarê sibê, pêncê sibê fecra. Belê. Me got xilas dikir, em çûne gundê dora xwe jî. Her kesî kîsê we berra Kîsê we distê û me de. şekira. Şekira. Bêje êvarê em ê ên, em ê wa wê wa şekirê xwe. Zilamê gund jî weke zaroka digeran. Kîsê we distê we de weke zaroka digeran. Zilam jî digeriya. Zilam jî digeran. Ne tenê zarok. Na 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 zilam jî digeran. Kîsê we distê we de zilam jî digeran. Wê bêje êvarê her hêk kîsê xwe bê odê, wê û ser wa şekira lîzin, bi qeremaçe yan bi hingulîsk yan bi damê. Çiqa xweş bû ew dem. Rastî jî ew jiyana xweş bû ne? Gelekî. Ji xwe em bêjin dema dawetek çêbiba dîsa milet li hev dibû. Dîsa heft roj bûn. Heft roj. Heft roj. Ji înê heta înê. Yani bi roj em bêjin heke diçû karê xwe vedigerî dîsa diçû dawetê. Dîsa diçû dawetê. Dahol û zirne şegal bû. Heft roj. Heft roja şegal bû bi dahol û zirne bi xwarin û bi firavîn û kamil. Heta roja ja roja dawetê diçûn bûka xwe diguhestin tanîn kêf û eşq. De inşallah rojê we timî kêf û eşq bê. Gelek spasiya we dikim. Ser çavê min hatin ahla û sahla û ser çavê min dîsa hûn hatin û ser çavê gundiya jî. Sax bê qurban. Gelek spas. Xêr û selamet hûn hatin. Gelek spas bi we jî. Sax bê. Spas. Hewldê û bavê we jî. Bînerên ezîz gera me li gundê Girê Siwar e. Girê Siwêr. Ne? Em zanin bêjin ne? Navê gund Ha, wilo. Girê Siwêr. Girê Siwêr e. Ha. Gundekî xweş e. Dema bihar tê? Giya ye. Giya ye. Erê bi Xwedê. Dema bihar tê dibên giya. Erê welo. Xweş e. Xweş e. Em nav geya de dirûnîn, em tolkê dixwîn, em stirî zerkê dixwîn, em xerdelê dixwîn, em ginêberê dixwîn. Her roj şiklekî em dixwin. Erê. Ma navê te nizanî? Navê te? Firyal. Navê te? Sîham. Te? Rojîn. Te? Semîra. Ser çavê min. Çixa te zarokatiya xwe li gund derbas kiriye? Erê wala min li gund derbas kiriye û gund gelek xweş bû, gelek ez hej gund dikim. Ne? Erê wala. Wala gund xweş e. Erê bi Xwedê. Te tu cara tu tu fikirî here cîkî di rûnê? Na. Bajêr Na na na. Min divê ya li gir gund gund bim. Bas. Erê wala. Te tu cara çû li Qamişlo rûniştiye? Şixulê salekê du ez rûniştim ez hatime gund. Tu vegeriya gund. Ez vegeriyam. Her dawî meriv vedigere gundê Ev xwe. vegerî me erê wala. Gundê me ye û em gundê Xweştir xwe e. erê wala xweştir e. Dengê çûka hana bin em Aa, rûniştine. ê çûka tê. Dengê çûvîka çûka tê ne? Ê pas tê, ê berxika tê, ê mirîşka tê. Hûn li ser dengê dîkî ranabin dîk? Belê wala. Ew ceres e. Erê wala. Erê wala. Serê sibê dibê dîk bang dikê. Erê bi Xwedê. Bê ka ji xew rabin bes e. Ah. Ne? Erê. Erê bi Xwedê. Tu ji gund î? Na. Ji ku derê? Ez ji gundê Helêq im. Gundê Helêq. Gundê Helêq gelekî xweş e. Hin çem diherikê, newal tê de heye. Heleq. Û her sal jî Newroz tê de heye. Hûn dijî Newroza xwe li wir pîroz dikin? Bi Xwedê ev çend sal e me wextê em li wir em li wir bûn me li wir dikir. Lê bi Xwedê par em çûne vê dê em çûne mizgeftê. Lê vê cê îsal rojî ye. Em me ne heyrî nizanim. Erê Dîsa me Newroza xwe bikin. Erê înşallah bi xêr û silamet bê qeda û bela. Erê. Înşallah. Xwe niha em bêjin her kesî ji xwe niha de Hazirtê xwe Newrozê dike. Ha wala hazirê xwe kirine. Rast e bes mişkile rojî kete tê de. Ku rojî ne tê de ba weke gotî xweş bû. Yê gotiye. Herin wir fitarê xwe vekin. Erê. Ne? Ma el esas lo nêta. İnşallah inşallah. İnşallah bê bela bê. Erê bi Xwedê. Kar min e tulik bawayê nav tulik e. Bi Xwedê tolik e. Erê. Ha. Çî ne bawayê? Bi Xwedê tolik e, stirî zerk e, xerdel e. Mişekel e yanî. Ha. Ka yek yek bêje navê wan a? Tolik. Erê. Û xerdel. Erê. Stirî zerk. A ne yanî haliyen ev li vir heye. Ev. A. Ew sî tenê li vir hene. Ginêber jî heye. Erê ginêber heye. Ew jî heye. Eh. Bûn çar. Eh. Eh. Ê herî bêtir kêfa we jê re tê çi ye? Ê bi Xwedê stirî heme çi bê em dixwin. Tewir heme geya bê. Erê wala. Xweş e. Te got ji gundî Helêq me? A. Çi ferq navbera gundî Helêq û em bêjin Girê Swêr heye? Ê bi Xwedê her yekî Hino wala. çanda û edet û Her teqelî. yekî gundî pê xweş e. Ew xweş bûne erê. A. Ana tu ji min re bêje ez ji te re bêjim ez ji navçe şiyê Efrînê min wir xweş e. A. Her kes gundê xwe pê xweş e. Lê îro. Her kes mala wî pê xweş e. A rast e. Erê. Bes îro. Ema hemî Kurdistan e. A. Ti ferq navbera em bêjin perçeyên Kurdistanê ya jî gund tune ye. Hemî xweş e gundê me ne. Erê rast e gundêkî bi yekî xweş e bes dera gozlamiyekî jî lê bê ew der jî xweş Erê ew jî xweş e. A. Ê tu bikê nekê. Ev ferq cudabûna wê çi ye? Ê bi Xwedê yanî li vê li wê dê bêjime te çilo mesela li cem me çem hene. Erê. Ê bihara wir gelkî xweş e. Erê. A yanî wilo xweş e. Gotinê we eyne yek in devoka we? Na ê me wa nabine wek hev. Nabin yek. A em niha dibêjin erê ew dibê çima hûn dibê erê. Em dibê bere ew dibê bere em dibê erê. Eh. A. Bira. Em bê sênîk û bê lalîk. Ê xeberê me wa nav Ji xwe xweşbûna xwe ew e bine her kesek yanî gotinê wan pê xweş ne. Ew xwe tu xweş e. Stranê we? Ew xwedê stran jî hebûn. Ê stranê me zehf bûn. Ê we vir ve wek hev dibin? Nizanim ê min negihane ê wa nake ê wa çilo bin em nizanim. Bes ê me yê me jî hebûn. Ê tu kê nekê her yekî wa nekê bêje nizanim. Cema çi bêjin? Çelebî. Oy Çelebî mewkîya zava û Çelebî oy Çelebî şerîfa zava. Dema tu bû bûk ji te re stran gotin? Yê vir wextê hatin xêrî. Erê wala nizanim digotin. Bes nizanim. Malbata we daweta cema çi bû çi digotin wekî din? Ê wala da bê carê rasta bû, sarî zavana bû, çalabî bû, a bêje çi bû. Dema em bêje karek dikirin stranê wan? Erê wala wextê em çûne palehiyê me pa. Em çûne palehiyê. Vê wextê ku me cot û li berê xwe da berê xwe û bi xwedê em ketine ser. Vê bê ku hinek jê xwe dergîstî bûn. Me tavête ser wa. Çi digotin ka? Ê bi xwedê vê carê rasta lê digotin, sarî zavana lê digotin, tavêtine ser keçika wextê keçik bûk ba me tavête serê. Bê ku me roja xwe dibûn. Ka ez meqte'ekê perçeyek ji me re bêje. Yanî weke. Stranekê ka. Yeke bisin, yeke tu bêje ixtiyar ke ez ê. Ez nizanim tu ka herêma we çi dibêje wê bêje. Ya çolê were yan ha navderî. Xem nake. Kêfa te? Ê niha kêfa te ye ji esil tu yî ka tu yekê bêje kêfa te çir tê me yê ji te re bêjin. Kêfa min ji gişt te re tê. Wa. Hine wer hêna wer hêna bê hinêl teştêkin wer hêna stêza vêkin wer hêna wî ji ber melbûkêkin dalalê Hina Diyarbakir wer hêna Hina Diyarbakir dalalê li distê Şerîf kin wer hêna û li distê Şerîf dalalê wî ji ber melbûkê kin hêna wî ji ber melbûkê kin dalalê. Dengê te sax be. Ka wî jî zane strana bêje? Wî nezane bêje ne? Wî zane strana bêje? Nizanim. Wî nizane? Na bi xwedî. Na wallah. Xwedê rehetê bide. Dema em bêjin dayikê we li ber we digotin. Ne, mezinê we digotin. Wê ji wan fêr bûn, ji wan elimîn. Ne. Stran. Erê wala digotin bi stranê wa wî me ne weke hebûn. Mesela li ber dergûşê dirûniştin. Davêtine ser dergûşê digotin. Wala dilorandin, digotin, a zanîbûn. A lê dem dixeyrê û çi dibê bi Xwedê ne mehşê me jî dikişênê te rast. Na zarokê we nifşê we nû. Yê me hemû. Wan jî neelmîne, wan fêr nakin. Ê wela yên stranê hin gî niha ne weke hev in. Niha yên ha bûne ev mitribê ha çê bûne wî da stran her roj teşkî dike. Her diçin daweta me li bajara çê dikin. Erê. Berê li gunda bû, hene bû. Berê li hene bûn, berê weke gotî dawet û destgîran bûn. Yanî xweş bû. Em ho keçik û xort tev de çû, wela em ho dest ketine wa basa de û me stran digot û me dilîliyand. Bi xwedê heta em dihatine malê. Erê wela xweş bû. De înşallah rojê we tim kêfxweşî be. Ka ez tişkî bipirsim, de bava gund we ava xwe berê ji ku danî? Av bîrek pişta gir hebû me çû ji pişt gir danî. Ew bîr hîne heye? Felişiye hinek hêwl û konçala cihê xwe ya dikê me çû cêrê xwe dibir me ji wir av dikişand. Wekî din av we ji ku danî? Ji wê bîrê pê ve Ew tenê. A. Nam derbas bû gulik avê li hebû li ber gund. Destpêka gund gulik avê jî hebû. Ku derê. Pişta cehdê ew ya çê me ketiyê de. Bes ya ve xwarinê ya xwarinê me ji pişt girt bir. A me tanî heta me bîr ji xwe kolan ava me nû çêbû a. Nan di her malekê de bîrik wan heye. Erê wela xetasê me hene bîrê me avê me hene. Erê. Her malekê tenûra wan jî heye? Wala tenûra me jî heye. Erê. Awe jî heye? Erê. Her malekê tenûra heye. Erê wala. Berê berê çend tenûr di gund de hebûn? Bi Xwedê berê ez gelek hebûn. Dinya û alemê çê dikir ê vêca weke va sala nan tê gelekî tenûra çê nakin. Bes ya me heye ya va heye ya mala tenûrê me hetiyat hene. Niha em bêjin jinê bi temen mezin di gund de çend jin mane ê bi emr mezin? Kî maye? Çend e navê wan? Na wala ez bi Quran ez niza ka kî maye. Hemû jî kesî mezin min tê de nemaye. Çend kes mane? Bi xwedê dîsa metka wa Xecîca ya. Erê. Û jina me Kewaye jî, jina min Cemîla ye. Yani du jin herî mezin ew ne? A herî yanî wilo nemane ew du sê ye Kewana. A hemû çûne. Rehma Xwedê li wan gişta bê û Xwedê siheta xweş û rehetîkê bidê wan jî. Destê wan maç dikin silavê me ji bo wan jî. Û siheta wan jî xweş. Gelek spas bi we jî. Sax be gelek spas bi we. Sax be. Temaşvanên me hinekî ey ji nêçîrê tên. Kal em silavkê bidin wan li ema tejî. Ev çî navê tejî wî jê re bên çi? Kuçkê Seydê. Tejî başqeyê ew Merheba ji we re. Min çawa ne baş ne? Saxbê. Dengê we ji dûr de dihat min got ka çi dike. Navê te bi xêr? Navê Mocî Abbas. Navê te? Navê min Ramî Welîd. Min her dek nêçîrê dikin? A. Ne? Belê. Wî dibêjin çi Seydê? Em bê Seydê. Seydê bi erebî, kurmancî nêçîrê. Hinek dibêjin çirvan, hinek dibêjin awê dikin. Yani zimanê kurdî gelekî dewlemend e. Her herêmekê tişkî jê dibêje. Hinek dibên nêçîrê, hinek dibên nêçîrvan, hinek dibên awê dikin. Maşallah zimanê kurdî dewlemend e, ne? Her kes her herêmekê tişkî dibêje. Ka te çi girtî, te çi aniye? Xwedê niha wextê nêçîrê, nêçîra me teban ji pazdeh heyva dua em disekinênin. Ya mintîqeyê dîkê por, kîvroşka, em wa disekinê em nakujin, ji bo yê mintîqeyê zêde bibin. Erê. Wextê şehra Muharreme dibêjinê de. Ev teyrkê muhacir in. Ev corek in. Ev ji dûr de tê. A ev ji dûr de tê. Ev na niha û bîstirokî dî ev diçê. Ev na diçê dihacirê. Ev na û ev na jî kevokê dene min bêjne wana. Te ji ku derê girtin ev? Ev na niha li pêşiya me li ber çem bûn. A li ber bestê bûn. Deng dihat min got ka hinekî nêçîrê dikin kala me re binere. Erê wela. Ev kûçikê te jî ev kengî cem te ye? Ev sê salî li cem min e. Sê sal? He? Ew çi dike? Çi dibe ribî alîkar? Ev na, ev ji bo dîkê por ek terê em tênin. Ji ber ku dîkê por di nav çîtikê de, di nav zilê wana de xwe diveşêrê narabê. Li çav saya dikê narabê. Ev na li pey bihnayî diçê, wî dirakê ji me re. Wexta em dikujin jî di nav dexlê de ya, di nav zilê de, di nav çîtikê de dikevê, em nabînin. Ew na diçê ji me re tênê. Na em bêjin wî nagirin jî, tenê wî dikujin yanî. Em dikujin. Wî nikarin bigirin. Na, êvara dikarê bigirê. Dîkê por dikarê êvara derkevê tu bigirê. Bes em wekî dî nayê girtin. Kevroşk. Keroşk jî êvara em derdikevin seydayê biro em derdikevin. Û êvarê jî derdikeve. Ha. Meraq e ev kar. Ha meraq e tamam. Yanî niha tu ji me re bêjî her bike vê karî wellah ez nikarim. Na. Meraq e. Erê wel a berî bîstrokî ez ji nû ji Reqayê hatim. He. O di heya Reqayê çû. Ez çima heta Reqayê. Wellah. Te dî em bêjin kew hene kew. Kew li heyaka hene. Heyaka. A li heyaka hene. Tê bîra min li Efrînê Min gelek bername çêdikir, ez diçûm evê wek weseyîdê û kêfa wan jî dihat. Ez jê dipirsîm, min digot ku derê deng kawa tîne, hineka digot Reqayê, hineka digot em diçin nizam ku Dêrezûrê tîne, hineka digot nizam em diçin ku ya bi sedê kîlometre diçûn û bi roja li wir diman ji bo kew. Em niha diçin, em rokê Reqayê du roja dimênin, ji bo dîkê por ji bê kîvroşka. Niha kew em li heyaka em nakujin. Ji ber ku kêm e li mintîqa min dixwazin zêde bibê, li mintîqê zêde bibê derkevê li hemû menatiqa çêbê cem me. Em nakujin. Niha em bêjin ev tiştê wî dikin ne qedexe ne? Na. Ne qedexe ne? Ev na niha şehra Muharrem em niha dîkê por em nakujin. Kîvroşkê em nakujin. Ev ê mintîqa me ye. Ev li cem em mintîqê dimênê nahacirê. Ev tiştê muhacir ordek, sûskê ya mintîqê ye, kevokê ev ê denem ê muhacir in. Ordekê, corekê ew ê muhacir in em wan dikujin. Bes em ê mintîqê em nakujin. Niha li ba te malê çi heye? Mesela em bêjin tiştê rû tiştê heywanat em bêjin çi çi dawar çi li ba te heye li malê? Weke yanî ê sax wela. Ê sax yanî. Sûskin, dîkê porin, kîvroşkin ev tişt in. Kêfa te jî pir jê re tê? Li êro tu ji xwe re bêr derketî? Na her tim pê re derdikevim. Her car? Her car bêr derdikevim. Diçûn em lê dêrikê heya ke. Yani nam biçin ku derê we nas dikin û zanin hûn sêdê dikin. Aa maruf in. He? Maruf in. Dostê we li wir jî çêbûne, hevalê we. Herî rast. Ne. Na her cîkî hevalê we li wir jî hene. Ê taban. Navê wan çi ne? Ka belkî tu silav kir ji wan re kê elo. Hevalê me yê Reqawî Ereb in heme. Erê. Em silava ji vir dişênim ji Reqayê ji hevalê Mula re, ji hevalê Buezîz re, ji hevalê Amed re û milê Dêrikê jî ji hevalê Ciwan re em gelek silava dişênin. Em jî wan silav dikin. Na na li te temaşe dikin ez dibê ha hevalê min derketine. Erê walla em derkevin û li behna me teng em ji xwe re li çolê digerin. Nehno ji bo em derkevin ji bo behna xwe fereh kin piçikî em ser xwe bimeşin. Rojê çend saet hûn derdikevin? Xwedê di eyamê Seyda Nîzamî de em sibehê derdikevin heta mexreba teqrîben. Siba de heya hêvar hene. Heta êvarê. Û hêvarê jî derdikevin? Êvarê jî em derdikevin. Niha reqayê em êvara jî derdikevin. Dema em derdikevin çi ilo elektrîk çi bare heye? Daw. Seyare bi me re ye. Seyare bi Seyarê derdikevin û ew bi cektor ew cektor jî bi me re ye. Belê bi cektor jî bi me re ye. Ya kî viroşke bi cektor jî bi me re ye. Ew dema çavê li wan dixin ew disekinin. Nema kane hereket baz didê em pey dikevin. Seyarê em pey dikevin. Cara tu çû tu vala hatiye? Xwedê kêm ez vala têm. Yani ger tu vala veke tu aciz bi. Na na ez aciz nabim. Na rizqa. Rizqa. A rizqa. Taban heme rizqa. Wekî din tu karî din dikê? A. Çi dikê? Ez bi hevala arama. He. Di nav îdara zatî de rêveberê xwe ser de kar dike. Baş e. Erdê we jî hene? A erdê me jî hene. Baş e. Erdê we jî hene? A rast e. Kar dike. Min nedîbû kûçik. Bes wî benê hat. Di kir hat min nedît ya. Pêşiya te re tê. Dey nake insana dey nake. Walla baş e. Min çawa hereket kir min dît tiştekî li ber min ne ne kûçikî li ber. Dey nake ev na ev berî du salan 300 dolarî kiriye. Oo 300 dolar. A. Gelek em jî kûçik hewya wan hene. Nasnameyê wan hene. E ew na ji Ewropa wexta tên hene bi ware. Ne. Bes ev na ji mir ji dêrê hat. Ji Latqiyê hate dêrê û ji dêrê ji dêrê hate Reqayê min çû stîlam kiriye. Na te li ku bîne tê ba te. A taban niha ez herme malê bi mir ê malê hûn herin nayê bi were. Ne. Na bor nayê. Û tiştên hez bikujim bibînî wexta herê bênê tu çi qabakê nayê ji te re. Wê ênê ji min re. A dê dest xwediyê xwe nadê her kesî. Allah baş e. Ez tişkî pirsim ev newal ji ku tê? Ev na ji Beyandûr tê. Û ji Til Şiîrê ye û Til Cihanê û ji Erê ew derbas be di vira derbas be. A di vira derbas be diçe Sîha. Erê. Na hinekî av heye baran barî baş barî. A. A kanî li vir tune ne. Na kanî tune ne. Kanî li lê dêrkê ne bes. Baş e. Gelek spasî we dikin. Mala we ava be. Spas saet xweş. Gelek spas. Te bi xatirê we. Spas saet xweş. Quwat be jara. Merhaba. Çawa ne baş ne? Navê te bixêr? Hemîd. Hemîd. Tu derketî riyada lê tu daketî kar. Wala em derketin kar em zîraetê dikin wala. Ê baş e. Ji ber ku te çawa ye tu baş e? Navê te bixêr? Samî. Samî. Çawa tu çi hev ne? He? Tu çi hev dine? Min bi Samî hev. Samî hev. Ha. Wala ev erdê wê? Ha erdê me. Ha jî dikin? Ha. He? Erê wala. He. Na ev kemûne ne? Ha kemûne ha. Xiya dike û kemûne. Ha. Tê çi bike ew çû venegerî. Na. Şixulê wala. Di şixulê? Ha. Ew kî li? O dê ew jî şirîkê min a. Ha mizari'en. Yani hevkarê te. Ha hevkarê min a. Bi erebî dibên şirîk, bi tirkî dibên ortak, Ha. bi kurmancî dibêjin hevkar. Hevkar a. Ne? Hevkarê min a. He. Baş e. Yani erd ê we her dike yê? Lê we çawa kirî? Em mizari'en em zîraetê dikin. He, erd ne yê we ye? Na ne yê em mizari'a digirin em. We ji kê girtiye? Walla ew jî modoskî me ye ji gund e. He. Ha. Navê xwe çi ye? Dê navî wî A Kamîran e. Navê ji bîkî Kemîran, silav ji bo Kemîran. Baş e. Ka ev kemûn wênê çiqas an bijîn ji ku heya ku we çandiye? Xudiya me saeta şorê heşt çiwala ye. Heşt çiwala. Tenê we vir erd girtiye, erdekî din jî girtiye. Wala erd baş me girtiye yanî lo derdorê gunda. Kalaneke em nav erd herin. Kahlo em herin ji bo temaşa bînin erd vê aliyê ji xwe vir direktor e. Rab terabê ev jî. Wekî din em ê ji xwe ev riya sereke ye. Riya duwelî ye. Ev riya duwelî ye. Ev cû dikî. Niha wel vir çandiye? A me çandiye a. Wek kemû çandiye? A kemû me çandiye. Niha em bêjin ev lazim e niha em di heyva siya dane. A. Ma siya dane ne? A me hat. Gerek em bêjin meha dudiya de cû bikin a siya de. Xwedê me qismek me heyva duwa de cot kir û me qismek kiştî piştî barana me got cot bikin belkî baştir be yanî. Belê baştir be. Ji ber ku gelek em bêjin deverê din ji zû de cût kirine û dibêje kemûnek derketî jî. A hinek qismek jê derketiye û qismek hîna alemê hiştiye yanî me got piştî heyva siya de belkî baştir be yanî ziraeta wê. Tu çend salî yî? Ez 26 salî me. 26 maşallah. Tu çend sal Samî? 23. 23. Hûn ji berê de çandê kam hêdî ji xwe re meşin? He? Ji berê de hûn çandinê dikin? A. He? A rast e. Ji ker ma nêzî bike? He? Xweduyan kar û bavê kalê me ya. He. A zû ve Xasa çandiniyê gotinekî dikin. baş e. Karê bav û kalê me ye. A. Her kes karê bav û kalê xwe bike ji xasa te ê baştir bê. Rast. Ne. Ji ber ku însan dibêje dar li ser koka xwe şîn dide. Rast. Rast. Ne? A. He. Em bêjin bavê te wan jî çi diçand? Xwedê ew jî ceh bûn, genim bûn. He. A. Ceh û genim bû, wekî din çi bû? Kizbara, nîskin, kemûn. Her tişt bû. A. He. Ka em werin ba te jî. He. Ka bidê maykê. Li vir pembû we diçand. Ka nêzî bike. Pembû a. He. A. Berê pembû hebû. Bîrê we avê li vir hene? Xwedê bîr hene a. Çiqas e bîrê we avê? Xwedê bîrê behrî ne. A şûrê 200 metroyî kolin bîrê behrî ne ava. Yani em bêjin deme baran nabere. Hûn karin av bidin? Têrê bikê? Walla ê têrê bikê a. He? A. Yani caran li berra çi bûye? Lê hûn dibêjin benda baranê ten disekinin. Ê walla go baran hebe gelkî baş e. He? Go baran hebe gelkî baş e. Û baran nehat? Xwedê baran nehat tu lo pişkî meselê mazotê zehmet e. Pêdakirina mazotê yanî wisa. A. Na em ê piranî em bêjin xelkê taxa siwar kirine li ne? A niha ki teqrîben sêr wê alemê xistine taxa yanî meşrû. Ne. A. Ew taxa baş e yanî ne mazot jê re lazim e. A. Ne kehrebe û ne tiştek. A ser rokê. E rokê. A Ne. kehrebê dê a. Çiqas baş e em bêjin dema. Wala gelkî baş e. Ne. A. Wekî din em bêjin ev erdê kî ne ev? Xwedê ev erd jî ê gund in. He. Gundê we hemî erdê wan hene û dişixulin kar dikin. A. Gund henî hemû gotî ê mizare bê ê xwediyê milk bê ji xwe diçênin yanî. Ev çend sal te tu diçînî? Gotî teqrîba 5 sal e. 5 sal. A. Sal salê baştir e? Xwedê sala ku xêr hebe baş e û sala ku baran Tu carê te tu tê dixesirî? Erê walla. He? A. Çend sal belkî çend sal? Xwedê du sal sê sala teqî em xisirîn û dîsa me dizkarê xwe kir yanî me ji dev neqera. Ana mûsim hebe baş e. Mûsim hebe gelekî baş e ma. He ne? A. He. Kêfa alemê sax tê yanî ne me. Erê. Ha direktor jî hat. A direktor jî hat. Hat. Hevkarê min e. He. Çawa ye tu baş e? Ka em herin silav gilê bikin. Ew te got kî yê navê xwe çi ye? Abdulselam. Abdulselam çi yê te? Ew jî em dostê hev in û ew gotî me em hevkariyê em hevdûr in ez û wî. Ha. Çawa ye tu baş e? Abdulselam tu baş e? Sabi Abdulselam tî bî. Maşallah tu lo cismê te xweş e lo. Ne lo? Tu hesin dilîzê? Na wala ngev tira dur ma tu de jin molul ma tî. Xane gelek kî dixwin pê. Arê. Te roj çend çend saet de kar dike? Kar men ba direktora te? Maş kerem ka. He? Kerem ka. Rojê çend saet de kar dike li vir? Xwedê heft saatin, heşt saatin. Heft saat? Hesab ha hema heta êvara ya. He. Ha. Heta êvara em dişixulin. Bi êvarê ji der dikeve? Êvara niha va wexta em dikarin sara. He. Û co muretaba ji komûnê re ne baş û longekî derkeve. Havînê? Havîna me bi şev dişixulin. Şev ne? Şev eksa. Bi rojê dinya germ e. Erê. Bi ro niha weke vî wextî gelkî xweş e cew. Erê. Cew wilo tavka xweş e. Evet. Yani niha pir xweş e, bihar e ji xwe Erê bihar e xweş e dizane erê da kevê çêke em çi em kar dikin. Erê saeta te xweş. Ya te xweştir. Ev direktora te yî? A. Çend sal e ba te ye? Xwedê em nake do şeş heft salan cem çêbûye. He? Do şeş heft salan. Şeş heft salan. A. He he. Tu zanî ma ji te ve ez ê derketim şîna te. He? Karê bajoyê. Walla em direktor cara najî. Ez hemû ereba dajû. No no. Tenê min cara min najî. Ka li vir kemûn heye. Ha ev kemûn û semat nav hevdû de ye. Erê. Kemûn û semat. A. He. Ka. Wê temaşa ji min. He. Ev semat e û kemûn e. Wîn dereng nemane na? Belê bi çekê me axirî na ji bo gemar ma gemar nav her de hebû min hinekî axirîn. Erê heta me weciha lê dixin bi harwa û bi dîska bo ev gemar xirêz ma xirêz bimire. Em hinekî axirîn baran bû îsal tu zanî. Erê niha me jî baran nebarê ê bibe dîsa carê din be. Wallah ser baranê ye me. Û baran nehat? Got baran nehat tu hezê xwe bêje. Ser rutubetê jî dema de ke me ziwa kiriye. Erê. Got baran were û derkevê xwe xilas kî. Îsal rutubet heye û rutubet gelek heye. Belê. Em jê re dibêjin avî. Erê. Avî gelek heye. A. Ê baş e destê we sax be. Quwet be jara. Saeta we xweş. Gelek Ser çavê me hatî. Sax be. Gelek spas. Spas ji bo we jî û qenatê we jî. Gelek spas. Saet xweş. Gelek spas. Ser çavê me. Gelek spas. Temaşvanê me em derbasî gundê Swêd bûne. Ji xwe dengê çivîka, dengê çûka xweş tê. Binêrin xweş tê guhê me re. Muzîkek xweş e. Rastî jî ji xwe me behsa biharê kir, me behsa cejna Newrozê û jinê kir lê ema Kamil dirin zarok jî hîne li vir ji niha da cil û bergê xwe yê kurdî li xwe kirine. Kamil çawa li baş ne? Merheba. Ji niha da we xwe xemilandiye? Erê. He? We cil û bergê xwe xwe kirine. Çiqa xweşik li cil û bergê kurdî ne? Erê sax bî. Navê te çi ye? Hena. Navê te? Sîlva. Hêlîn. Tu? Bersîm. Bersîm. Ne? Bersîm. Bersîm. Çi? He? Çi navê xwe? Bersîm. Bersîm min rast got canê. Navê te? Nisrîn. Stêra. Tu? Fatma. Navê te çi ye? Ha? Ha? Navê xwe nabêjê li xwe veşartî çi xwe xweşikî xwe cilê xwe xwe kirdi. Ka hûn çi dilîstin? Em heftiya. Heftiya. Berê ji berê de ev lîstika heye. Ne? Berê sanê mezin li gunda digot em ji her heftiya dîz ne? Hinek dibêje heftû, hinek dibêje heftiya. Her gorî devoka herêmekî tişkî dibêje. Erê rast. He? Çawa? Wensa zemanê berê bû. Wensawa ev bû. Êvara dirûniştin ber hev, qeremaça dileyistin, heftîka dileyistin, gulîsk dileyistin. Karê wa ev bû. Oo, te ev diyê berê, te nediye. Ka bike bike. Te ev nedîbû, te dîbû dilîstin berê? Na. Ê kê ji te re got? Mezina got. Bavê te, dayika te wan ji te re digot? He? A, ê got dirûniştin berê, behsa berê dikirin ku em zarok bûn, Erê. em dirûniştin, em li cem wa bûn, me ev tişt me ji wa dielimîn û vê cenha ew jî dileyistin. Weke niha zemanê berê dirûniştin û dileyistin. Ev na ê ê mezin dilîstin. Niha wê çi lîstikê we çi hene? Em jî lîstika wa dileyîzin. Xetaya, heblêya, heftkeviriya em wa dileyîzin. Li den medresê dibistanê. A em em dibistanê em heftîka dileyîzin ji xwe re, em bi gokê dileyîzin, em bi xetayê dileyîzin, em elwana dileyîzin. Ey renga. A. He? Renga a. Niha wê li ku der dixwînin? Dibistana we li gund heye? A. He? A. Ti refa çenda ye? Refa şeş. Tu? Ya dua. Dua. Tu? Kan bidi? Ya şeş. Şeş. Tu? Ya pênca. Tu pênca. Tu? Ya çara. Ya çara. Tu? Ya şeşa. Şeş. Tu jî nane? Tu na çi naxwînî? He? Ew naxwînê biçûkê? He? Mamostê we kî ne li gund? Em Dona Abdulbasit Abdurauf. Ka îro ne li gund ne? Na mamostê me şuxlê wî heye amî wî tê şo mamostê dî li Tirbespiyê. He, silavê me ji bo her du mamosteyê we. Ji xwe niha îro etle ye, tatîl îro, ne? A. He. Min herû diçin dixwînin. A. Çiqa xweş e. Xweş e wela em dielmin jê em dirûsa em dielmin misteqbelê ji yekî re. Yek dielmê yek dibê textor yek dibê muhendis wilo. Erê. Yanî însan bi zimanê xwe bixwînî, bi zimanê xwe bibê hendezyar, bibê tuxtor, bibê rojnamevan. Erê. Ne? Kî dixwaze dixwaze tu dixwaze bi çi bê? Siba te mezin. Textor. Tu? Muhendis. Tu? Muhendis. Tu? Mamosta. Tu? Textor. Mamosta. Mamosta. Kes rojnamevan dernakeve. Yani wek me dernakevin îro. Wî naxwazin îro yek bibe rojnamevan ji we. Belê. Belê. Karin binin hevalê me binin. Ekîban me binin herê kemîrak baraye. Hûn wek wan fêrî kemîrê bibin. Wek mehrû her nav xelkê bername çê bikin. Yani her kes dibêje ez bim tuxtur û hendezyar. Ama kes nabê rojnamevan yani. Hat lê min de cihê wilo bime musewir. Bibe ha kemirvan. Ê baş e. Erê ji ber ku ez hez min lo ku alem lo ya tebîetê bisewirênê lo alemê bisewirênê çi dilî zaroka ha wilo. Ji xwe em bêjin niha niha zenga Rojavayê Kurdistanê li Qamiş û Zenge beşê em bêjin rigihandin jî heye û nikarin sibe de derbasî wir bin bixwînin bibin rojnamevanê herî jêhatî wîn bin. Ne inşallah. Ka min çawa dirîstin? Ka ka kê ji we bilîzê? He? Tu? He. Piraniya kî ji we jêhatî kî? Herî jêhatî? Hemû jêhat. Hemû jêhat. Hemû jêhatî ne. He? Ferqîtî cem nîne hemû weke hev in. Her di weke. Ka tu bilîz ka bine? Ka bide hevalê xwe? Ne. Kawa çawa dê? Ev kevir min ji ku tînin? Em ji xwe digerin ê girover ê xweşik û em wa dilîzin. Erê. Heh. Du du, sisê, çar. Ana tê çawa bikê? Em ê biya du. Heh. Du du. Erê. Dûra? Bûya siya. Her carê min yek zîde dibê. Heh. A çara. Ya çara. Avê car çar car çar bevra. A mevlokin me raşna. Dûra bêya konu. Kîjan? Erê. Ew çima? Ez min go tê bixê tê bixê. Ez Aa. Ew niha bin ket. Ser neket ne? Ne? Baş e. Na tê jî wilo bike eyne? Ne? Ne? Erê, erê. Lîstikê herî bêtir hûn jê hez dikin çi ye? Kêfa we jê tê? Heftokin logokê em gelekî hiş pûlê dikin. Pûlê çi ye? Çawa ye? Pûlê do meselen do ev her du hevalê hev in. Ev ez û vê hevalê hev in, ev her du hevalê hev in. Do tavêjin do dikevne nîvî de dikevne tê de em tavêjin wan dixisirin bê dora me. Erê. Na hevalê we tenê wî keçik ne ka lawik nayên ba we. Werin nelîzen. Na mamoste me nayê. He? Çawa? Lawik û qîz ne şhal. Bi hev re nalîzin. Lîstikê we bi hev re tune ne? Belê. He? Belê. Em di gola dilîzin yanî. Em gokê. Kurik şhal û keçik şhal. Ha. Dema me de em zarok bûn lawik û keçik bi hev re dilîstin. Dema me de. Hawlene bes bêxta muşkile çê dibê dibê ber keçik şhal û kurik şhal. Dê ka wînê ji me re stranekî ji bêjin. Dengê kê xweş e ji we? Gelkî ê vê û ê hemû gel xweş e. Dengê te? Maşa te her tişkî zanê. Te çi stranê ji me re bêjî? Kêfa ye. He? Kêfa ye. Ma nizam tu çi stranê zanê? Gula te hewşa me de. Ez ê gula hewşa me de. Dê. Bi hev re bêjin dê. Kam dengê we? Gule ket hewşa me de navê te lê ye Pelê wê yek bi yek e wek bêhna te ye Carna ji min dixeyîde ez nizanim çi ye Lê zanîm belo gero her dem mire ye Nava hewşa malê de giya û meymûn Min guh nedaşte pê ve tev zûwa bûn çûn Gotinê here dinê tûyî new zû çûn Lê zanîm belo belo her dem mire ye. Vay bijî ji we re dika çep dengê çepke kanî. Ay dengê we sax bê. Gelek spasiya we dikin. Kêfxweş bûn? Dê bi xatirê we. Mamoste xwe silav bikin. Malbatê xwe silav bikin. Tamam? Xatirê we. Yalla. Temaşvan me ezîz bernama me li gundê Girê Swêr. Em hatin ser gir jî lê bi rastî jî min meraq kir ez heya Bakurê Kurdistanê binêrim. Binêrin berî vê bi sed salî ew sînor tune bû. Miletê vir, miletê Bakur hemî yek bû. Yani eşîr, mirovetî, çûndin hatin yek bû. Lê niha em dinêrin heya çiyayê Kurdistanê ji me ve xuya tê lê ji hevdu qut bûne. Gundê Beyendûrê, gundê Tirşhîrê ji xwe gelekî xweş xuya tê ji me ve. Tirba Spiyê mixabin. Em çawa bikin? Dijminê Kurda timî Kurd kûçber kirine û Kurd ji hev du perçe kirine. Lê li cem milet timî Kurd yek ne. Yani nabêjin ev bêjin başûr ya bakur ya rojhilat ya jî em bêjin rojava. Dibêjin em ji filan eşîr. Navê eşîra xwe dibêjin. Navê perçê Kurdistanê ciyê lê ew dibêje. Ew girîng e yanê me re xwe nas bikê. Temaşevanê me ax welat li vir jî em digihîn dawiya bernama xwe. Îro em bi hev re li gundê Girê Siwêr bûn. Em hatin ji xwe ev girê gir ji gelek xweş xuyan tê. Çawa berê digotin siwar dihatin ser vir. Yani ev e. Destê hevalê me jî sax bê. Ekîbê kemîrvana destê miletê gund jî sax bê. Spasiya ji bo wan jî dikim. Spasî herî mezin jî ji bo we temaşevanên me heyê niha wî li ber ekranê bûn we li me temaşe dikir. Li vir jî em dibêjin bi xatirê we.